10 Bara Yûnis e. Xwedaya min şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Elîf, Lam, Ra. Ewane eşkere in. Nivîsîna pîroz a biryarder in. Bo mirova gelek serser îner e ku me bo mêrekî li nav ewan de eşkere kiriye agahdariyê bide te mirova û mizgîniyê bide te evên ku bawer dikin ku ewan dê ciheke bi rûmet li bal Xwedanê xwe hebît. Evên nebawer dibêjin, Ew e bi zelalî cadû ye. Bi rastî Xwedanê we Xwedê ye. Ew ê ku li şeş roja de afirînerê asmana û erdê ye. Paşê xwe li ser text bi cih kir. Fermandariya hemû tiştê diket. Kes nîne ku digel wî navbêjwaniyê biket. Meger ew pêşta hêla bît. Ew Xwedê ye, Xwedanê we. Li ber vê hindê wî biperestin. Çawa hûn nayêne bîra xwe? Ji bo bal wî ye ku hûn hemû dê bezwerin. Belêniya Xwedê rast e. Bi rastî ew e ku afirandinê dest pê diket û paşê dubare diket. Belke bi wî awayî ew bikarît bi dadmendî padaş bide te evên ku bawer dikin û karên baş dikin. Lê evên nebawer dê li ewa kelandî vexwin û dê eşkenceyek bi jan hebin. Li ber xatira ewa ku wan haşa lê dikir. Ew e ku roj kiriye çirayek ku ditayîsît û heyv ronahiyek ku qonaxa bo wê destnîşan diket. Bi vî awayî belke hûn hejmara sala bizanin û bihejmêrin. Xwedê ev e xêncî rastiyê neafirandiye. Ew nîşaneyên xwe bo ew mirovên ku dizanin şirove diket. Bi rastî ji bo ev netewa ku hişyarê Xwedê ne, li guhertina şev û rojê de û ewa ku Xwedê di asmana û erdê de afirandiye nîşane hene. Bi rastî ew ên ku çavnihêr nînin ku me bibînin û keyfxweş in bi jiyana ew dinyayê û bê hest bi tenahiyê dikin. Ew agahdarê nîşaneyên me nînin. Li ber xatira ewa ku wan dest xwe têxist, penahgeha wan dê agir bît. Bi rastî ji bo ewên ku bawer kirîne û karên baş kirîne, Xwedanê wan dê li ber xatira baweriya wan dê ewan rênivîniyê nav baxçeyên şadiyê biket ku li ber pêyê wan de dê çem biherikin. Li wê derê de dê paryanên wan eve bît. Paye bilindî ji bo te bît Xwedê. Rewş pirsîna wan, aştî û pişka dawiya paryana ewan dê pesin ji bo Xwedê, Xwedanê hemû dinyaya bît. Eger Xwedê lez li nebaşiyê bo mirova kiriba, her wek ku Xwedê ji bo wan lezê li başiyê diket, dema ewan dê pêş de tevaw biba. Lê em dihêlin ewên ku çavnihêr nînin me bibînin bi goretî li sînor bezandina xwe de. Bigerîn. Dema ku karesat tête serê mirovekî, ew gazî me diket. Çi xwe ser teniştê dirêj kiribît, rûniştî yan jî ser pêya. Lê dema em karesata wî vêda dibin, ew berdewam dibît. Wek tu bêjî ew çi cara gazî me nekiribû. Bo karesata ku hatibû serê ew bi vê rêbazê kiryarên mirovên sînor bezên ji bo wan têne xemlandin. Bi rastî li berê de me gelek nifş pêş ve de li nav birin ku nerastî dikirin. Peyamberên wan bo ewan belgeyên zelal înabûn, lê ewan bawer nekiribû. Aha wisa em netewa tawankar siza didin. Paşê me li ser erdê hûn kirine cêgirê ewan ka em bibînin hûn dê çi bikin. Dema ku eşkereyên me yên zelal bo wan têne xwendin, ew ên ku çavnihêr nînin ku me bibînin, dibêjin bo me Qur'anek dîke bîne yan jî biguhere. Bêje ev e bo min nîne ku ez li ber Xweda biguherim. Ez tenê peyrevî li ewa ku bo min eşkere bûyî dikim. Çimkî ez li eşkenceya rojek mezin ditirsim. Eger ez peyrevî li Xwedanê xwe nekim. Bêje eger Xwedê xwastiba min dê bo we nexwendiba, ne jî wî dê bi we daba naskirin. Pêş ku. Ewe bo me bêt ez temenekê li nav we de jiyam. Hûn hizra xwe bi kar naynin. Kê dikare li wî nebaştir be ku direwa li dijî Xwedê berhem tînît yan jî haşayê li nîşaneyên Xwedê diket. Ew ê tawankar serkewtî nabin. Ew li tenişt Xwedê de. Ew tişta diperestin ku nedişên zirarê ne jî qazancê li wan bidin û dibêjin, Ewane navbêjwanê me digel Xwedê ne. Bêje hûn sebaret bi tiştekê di asmana û erdê de Xwedê agahdar dikin ku ev nezanît, ev paye bilind e, gelek servey ew tişta ye ku ev bi Xwedê ve girê didin. Li destpêkê de hemû mirovatî tenê civakek bû lê paşê ewan nakokî peyda kir. Eger li ber xatira peyvekê li bar Xwedanê ve neba, sebaret bi ciyawaziya ewan dê li navbera wan de dadwerî hatiba kirin. Ew dibêjin çima li bal Xwedanê wî re bo wî jî çi nîşane nehatine şandine xwarê. Bêje tenê Xwedê ewa nedîtî dizanît li ber wê hindê çavnihêr bin. Bi rastî ez jî digel ve li nav çavnihêra da me. Her ku em dihêlin mirov rehmekê tam bikin piştî ku karesatê li wan daye ew dem û dest bername rêjiyê. Li dijî eşkereyên me dikin. Bêje Xwedê hêjta bileztir bername rêjiyê diket. Bi rastî peyamberên me ew bername rêjiyên ve tomar dikin. Ev e ku dihêlît hûn li ser erdê û deryayê bigerin. Dema ku hûn pê gemiyê digerin û bi bayên baş keyfxweş dibin. Dema ku bayek xurt têt û li hemû aliya ra şîpel têne evên ser gemiyê û ew texmîn dikin ku ew dorpêç bûne. Paşê ew ji dil ve li ber Xwedê diparîn ku ew dê dînê xwe radestê Xwedê bikin. Eger tu me li evê rizgar bikey, em dê li nav spasdara bin. Lê dema ku ev ewan rizgar diket bêyî ku mafek hebin, ew dest bi bêdadiyê li ser erdê dikin. Mirovno hûn tenê bêdadiyê li dijî xwe dikin. Keyfxweşê jiyana ev dinyayê bin. Paşê hûn dê bizwirne bal me û em dê ve agahdar bikin ku we çi dikir. Tenê mînaka jiyana ev dinyayê weka ew avê ye ku em li asiman ra dişînin û giyayên erdê wê dimijin û mirov û ajel li vê dixwin ta ku erdê baştirîn şêweya xwe li xwe kiriye û xwe xemilandiye û. Mirovên wê hizir dikin ku wan desthilat li ser de heye. Paşê bi şevê yan jî bi rojê ev fermana me dayî tête ser û em ew ê weke pûşê bênirx lê dikin. Wek tu bêjî duhinê ew şîn nebû. Bi wî awayî em nîşaneyên xwe ji bo ew mirovên ku têbîniyê dikin şirove dikin û Xwedê gazî mala aştiyê diket û her kesê ku Xwedê dixwazît bo rêyek rast rênwînî diket. Evên ku başî kirine dê bêhtir û zêdetir jî hebin. Ne rûreşî ne jî serşorî dê rûmetê ewan bipecênît. Ewane hevrêyên baxçe ne û ta bêdawiyê ew dê li vê derê de bimînin. Evên ku nebaşî kirine her kiryarek nebaş dê berdêla wê de yeke wekhev hebît û rûreşî dê wan bipêçît. Li dijî Xwedê de kes ewan naparêzît. Wek bêjî ku rûyê wan bir ew xêliya pecatibûn ku li tarîtiya şevê birîbûn. Ewane hevrêyên nav agir de ne. Ta bêdawiyê ew dê li wê derê de bimînin. Li ew roja ku em dê wan hemûya kom bikene ser yek. Em dê bêjine evên ku heval bo Xwedê peyda dikirin. Hûn û hevalên xwe li cihê xwe de bin. Paşê em dê wan li hevdu cuda bikin û hevalên wan dê bêjin we em nediperestîn. Xwedê têra xwe li navbera me û we de gewah e. Em agahdar nebûn ku we em diperestîn. Li wê derê hemû rehek dê bête darizandin. Li ber xatira ewa ku pêşda kiribûn, ew dê bizivirine bo bal Xwedê, Xwedanê xwe yê rastî û ewa ku wan berhem înayî dê ewan bêxwedan bihêlin. Bêje ev kê ye ku li asmana û erdê re bo we dabîn diket? Ev kê ye ku desthilat li ser bihîstin û dîtinê heye? Ew kê ye ku zindî li mirî tînîte der û evê mirî li zindî û evê fermandariya hemû tişta diket? Paşê ew dê bêjin Xwedê. Lewma bêje bes çima hûn hişyarî Xwedê nînin? Li ber hindê Xwedê ye, Xwedanê we yê rastî. Piştî rastiyê li direvê zêdetir tiştek dîke heye? Ev e çawa ye ku hûn li rê derketine? Bi vê rêbazê peyva Xwedanê ve ji bo evên ku bi pêdagirî serkêş in hatiye cih û ew bawer nakin. Bêje meger hîç yek li hevalên we dikarin afirandinê dest pê bikin û paşê dupat bikin, bêje Xwedê afirandinê dest pê diket û paşê dupat diket. Lewma hûn çawa hatine lêvandin? Bêje meger hîç yek li hevalên we we rênwîniyê rastiyê diket? Bêje Xwedê rênwîniyê rastiyê diket. Lewma evê ku rênwîniyê. Rastiyê diket gelek jêhatî ye ku bête şopandin yan jî ew ê ku rênivînî naket, meger ew bi xwe bête rênivînî kirin ve xêr e. Hûn çawa darizandinê dikin? Piraniya wan xêncî texmînê peyrevî li çi nakin lê li dijberî rastiyê de texmîn kêrî çi nayên. Bi rastî Xwedê dizane ku ew çi dikin. Bes Xwedê nebît ew Qur'ane li bal kesekî ve nedihate dahênan. Ew erênî ye bo ewa ku pêş evê de eşkere bûye û şiroveya nivîsîna pîroz e ku çi guman sebaret bi wê çi nîne û ew e li bal Xwedanê hemû dinyaya we ye. Yan jî ew dibêjin ew e dahînaye. Bêje eger hûn rast dibêjin bes parek wek wê dabînin û bes Xwedê nebît gazî kesê dîke dikin bikin lê ew haşayê li evê dikin ku ew nikarin zanista wê têbigihin û hêşta wergêrana evê ji bo wan nehatiye. Bi heman şêweyî jî evên pêş ewan de jî haşa lê kiribûn. Bes lê binihêrin ku dawiya evên nerastkar çawa bû. Li nav ewan de hindek baweriyê pê dikin û hindek jî nakin. Xwedanê we evên genî dikin baş nas diket. Eger ew haşayê li te dikin, bêje kiryarên min bo min in û. Kiryarên we jî bo we ne. Ne hûn xwe li kiryarên min bikine xwedan ne jî ez dê xwe li kiryarên we bikime xwedan. Hindek li wan guhdariya te dikin, lê meger tu dê bijî kera guhdar bikey. Her çend ku ew hizra xwe bi kar neynin, li nav ewan de hindek li te dinihêrin, lê meger tu dê bikarî goreya rênivînî bikey, her çend ku ev nebînin, bi rastî Xwedê qet nerastiyê li mirova naket. Ew bi xwe ne ku nerastiyê li xwe dikin. Di ew roja ku Xwedê wan kom dikete ser hev de wek tu bêjî ew demjimêra rojekê zêdetir lê nebûne û ew dê hevdu nas bikin. Evên ku haşa li hevdîtina digel Xwedê kirin dê bidorînin û ev nehatibûne rênivînî kirin. Çi em bihêlin ku tu hindek li ewa me belêniya vê daye wan bibînî yan jî em bi mirinê te biben. Ew dê bizwirine bo bal me. Xwedê gewahê vê ye ku ew dikin. Her neteweyekê peyamberek heye û dema peyamberên wan tên, ew dê bi dadperwerî bêne darizandin. Nerastî li wan nayê kirin. Ew dibêjin kengî dê ew belêniye bêt. Eger tu rast dibêjî, bêje min çi desthilat li ser ew. Zirar û qazanca tête ser min da nîne xêncî ewa Xwedê dixwazît. Ji bo her neteweyekî demekî diyarkirî heye û gava ku dema wan gihîştê tenê bo demjimêrekê jî ew nedikarin paşve bidin ne jî pêşve bidin. Bêje berçav bigirin eger li dema şevê yan jî rojê de sizayên Xwedê hatibana ser we dê mirovê gunehkar daxwaz biket ku kîjan para vê bilezînît. Hûn dê bawerî pê bikin dema ku ew rû didet. Niha ew dem e ku we dixwast bilezînin. Dê bi nerastkara bête gotin eşkenceya bêdawî tam bikin meger xêncî ewa te destê xwe înaye siza bi te hatiye dan, ew li te dipirsin ew rast e? Bêje erê bi Xwedanê min ew rast e û tu nikarî lê birevî. Her rihekî ku nebaşî kiriye eger ew Xwedanê hemû ewa li ser erdê ba dê bo qerebû pêşkêş kiriba. Dema ku ew sizayê dibînin ew dê bi nihênî peşîman bin. Lê ew dê bi dadperwerî bêne darizandin û nerastî li wan nayête kirin. Bêguman hemû ew tiştê di asimana û erdê de yê Xwedê ye. Bêguman belêniya Xwedê. Rast e. Lê piraniya ewan nizanin. Ew e ku jiyanê didet û dibîte hokarê mirinê û hûn dê bêne zivirandin bo bal wî. Mirovno li bal Xwedanê we re ji bo we perwerdeyek hatiye. Dermanek e bo ewa di singa de ye û ji bo bawermenda rênivînî û rehm e. Bêje bihêle bila ew di qencî û rehma xwe de keyfxweş bin. Ew e li hemû ewa ku ew kom dikin bêhtir e. Bêje ev debara Xwedê bo we şandiye xwarê berçav bigirin. Ewa ku we qedexe û qanûnî kiriye. Bêje meger Xwedê destûr daye we yan jî hûn sebaret bi Xwedê direwa berhem tînin? Ew mirovên ku sebaret bi Xwedê direwa berhem tînin dê li roja vejiyanê de çi texmîna bikin? Bi rastî Xwedê ji bo mirova gelek qencî hene lê piraniya wan spasdar nînin. Her tiştekî ku tu dikey û her barek li Quranê tu dixwînî her çeşne karekî hûn dikin em gewahiyê li ser we didin. Dema hûn vê dikin tenanet hindî giraniya nixteyekê li ser erdê yan jî esmana de li bal Xwedanê we bezir nabît. Ne jî hîç tiştek mezintir yan jî biçûktir ev li tomarek zelal de hatiye nivîsîn. Bêguman bû alîgirên Xwedê çi tirs nîne, ne jî dê ew xemgîn bin. Ji bo evên ku bawer dikin û hişyarê Xwedê ne. Ji bo ewan di ev jiyanê de û di dawiyê de jî mizgîniyek heye. Çi guhertin di peyvên Xwedê de nîne. Ew ye destkewta herî mezin e. Nehêle ya ku ew dibêjin te xemgîn biket. Bi rastî desthilat bi tevavî ya Xwedê ye. Ew bihîstine û zanîne. Bêguman hemû evên ku di asmana û erdê de ne yê Xwedê ne. Evên ku li kêleka Xwedê de gazî evên dîke dikin, ew bi rastî peyrevî li hevala nakin, ew tenê peyrevî li texmîna dikin û ew direwa dikin. Xwedê ye ku şev çêkir ku hûn bikarin tê de bêhna xwe vedin û ronahiya rojê ku hûn bikarin bibînin. Bi rastî ji bo ew mirovên ku dibihên di lêre de nîşane hene. Ew dibêjin Xwedê kurek heye. Ew paye bilind e. Ew têra xwe heye. Hemû tiştê li asmana û erdê de yê wî ye. Ve çi desthilat nîne ku vebêjin hûn sebaret bi Xwedê ev ê dibêjin ku hûn nizanin. Bêje bi rastî evên ku sebaret bi Xwedê direva berhem tînin ser nakevin. Di ew dinyayê de ewan. Dê keyfxweşî hebît. Paşê ew dê bizvirine bal me. Paşê li ber xatira nebaweriya ewan em dê eşkenceyek dijwar bi wan bidine tamkirinê. Nûçeya Nûh bo ewan bêje. Dema ew gote netewa xwe. Netewa min eger hebûna min li nav we de û bîr anîna nîşaneyên Xwedê li bal min ve bo we bar giraniyê li we diket bes ez pişta xwe bi Xwedê rast dikim. Lewma pê xerîte û hevalên xwe bi xwe çareseriyekê bigerin. Sebaret bi xerîteya xwe jî dudil nebin. Paşê biryara xwe li ser min bi cih bînin û çi derfetê nedine min. Lê eger hûn bizvirin min daxwaza çi padaşa li we nekiriye. Padaşê min tenê li bal Xwedê ye û ferman li min hatiye kirin ku ez yek li wan bim ku xwe radestî Xwedê kiriye. Lê ewan haşa li wî kir. Lewma me ew û ewên digel wî jî li ser gemiyê de parastin û me ew kirine cihgîr û ewên ku haşa li eşkereyên me kiribûn me xendiqandin. Lê binêrin ku çi bûye dawiya ewên ku me pêşda agahdar kiribûn. Paşê li dû wî de me peyamber bo mirovên wan şandin. Ewên ku nîşaneyên zelal bo wan birin. Lê ewan bawerî. Bi evê nedikirin ku wan pêş de haşa lê kiribû. Bi vê rêbazê em dilê sînorbezênan dipêçin. Piştî ewan me pê nîşaneyên xwe Mûsa û Harûn şandine bal Firewn û serokên wî lê ew bi qudetî rabûn û rûniştin. Ew neteweyeke tawankar bûn. Dema ku li bal me ve rastî bo ewan hat, ewan got ev e gelek bi aşkera cadû ye. Mûsa got, Hûn ew ê sebaret bi rastiyê dibêjin. Dema ku ev bo we têt, ev e cadû ye. Cadûger çi cara ser nakevin. Ewan got, Meger tu hatî me li ewa ku me dîtibû babên me peyrevî lê dikirin bizvirînî ku hûn her du bikarin li ser erdê serweriyê bi dest xwe bêxin, em baweriyê bi we nakin. Û Firewn got, Bo min hemû cadûgerên fêrbûyî bînin. Dema ku cadûger hatin, Mûsa gote wan, Her tiştê hûn dê hawêjin, hawêjine xarê. Dema ewan hawêtibû, Mûsa got, Hemû tiştê ve înayî cadû ye û Xwedê dê nîşa bidet ku ew pûç e. Bi rastî Xwedê karê gendela serast naket. Xwedê bi peyvên xwe rastiyê tînîte cih. Tenanet eger kervê tawankara jî lê vebît. Lê xêncî zarokên. Devo vî kesê bawerî bi Mûsa nekir. Li tirsa vê hindê ku Firewn û serokên wan ewan biçewsînin. Bi rastî Firewn li ser erdê desthilatdarek zordest bû û bi rastî ew li wan sînor bezêna bû. Mûsa got, Netewa min, eger ve bawerî bi Xwedê heye, pişta xwe bi Xwedê rast bikin, bes dibiya hûn xwe radestê Xwedê bikin. Lewma ewan got, Me pişta xwe bi Xwedê rast kiriye. Xwedan me neke ezmûnek ji bo mirovên nerastkar bê rehma xwe me li mirovên nebawer rizgar bike. Me sirûş da Mûsa û birayê wî ku netewa xwe li Misrê de bikene mal û ew mala bikene cihê perestînê, nûbêjê bikin û mizgîniyê bidene bawermendan. Û Mûsa got, Xwedanê me li ev dinyayê de te xeml û heyî daye Firewn û serokên wî û Xwedan, belke ew pêşgîriya li rê derxistin li rêya te bikin. Xwedanê me heyîyê wan li nav bibe û dilê wan req bike. Bi wî awayî bila ev bawer nekin ta ku ev eşkenceya bi jan dibînin. Xwedê got, Bersiva pariyana te hatiye dan li ber hindê li ser doza rast raweste û peyrevî li rêbaza ewên ku nizanin neke. Me zarokên. Îsraêl birine ew berê deryayê. Firewn û şervanên xwe bi serhildan û dijminatî dû ewan de çûn. Lê di dema ku ew dixendiqî ev got: Ez bawer dikim çi Xwedê nînin, xêncî ew ê ku zarokên Îsraêlê bawerî pê dikin. Ez li wan im ku xwe radestê wî dikin. Niha te peyrevî nedikir û yek li wan gendela bûy. Lewma îro em dê laşê te weke nîşane bo nifşên dawiyê biparêzin. Bi rastî gelek li nav mirovan de agahdarê nîşaneyên me nînin. Me zarokên Îsraêlê li cihekî baş nîştecih kirin û tiştên baş weke debar ji bo wan dabîn kirin. Ewan nakokî nebûn ta ku zanist bo wan hat. Bi rastî Xwedanê te dê li roja vejiyanê de sebaret bi nakokiyê wan dê li navbera wan de dadwer bît. Li ber vê hindê eger te sebaret bi ewa me ji bo te eşkere kiriye guman heye li ewan bipirse ku pêş te de nivîsîna pîroz bo ewan hatiye û dixwînin. Li bal Xwedanê te re ji bo te rastî hatiye. Li ber vê hindê nebe yek li wan ku gumanê dikin. Çi cara nebe yek li wan kesa ku haşayê li nîşaneyên Xwedê biket. Bila tu nebiye yek. Li wan kesa ku dê bidorînin. Bi rastî ev ên ku peyva Xwedanê te li ser wan de hatiye cih ew bawer nakin. Tenanet eger hemû nîşane jî bo wan bên ta ku ew eşkenceya bi jan dibînin. Eger tenê gundekê bawer kiribît û behre li baweriya xwe biribît, tenê netewa Yûnis bû. Dema ewan bawer kiribû, me ew li eşkenceya rûreşiya jiyana ev dinyayê rizgar kirin û me hêla bo demekê xweşiyê li jiyanê bibin. Eger Xwedanê te xwastiba, hemû ev ên ser erdê dê bawer kiriban. Li ber vê hindê tu dê bişî zoriyê li mirova bikey ku bibine bawermend. Çi rihek nikarît bawer biket, bes bi destûra Xwedê nebît û ev nepakiyê tînîte ser ev ên ku hizra xwe bi kar naynin. Bêje li ewa asmana û ser erdê de heye binêrin. Lê ji bo ew mirovên ku bawer nekin nîşane û agahdarî kêr çi nayên. Lewma xêncî ewa ku bo ew ên pêş wan de hatibû ev çavnihêrê çi ne? Bêje bes çavnihêr bin. Ez jî digel ve li nav ev ên çavnihêr de me. Paşê em dê peyamberên xwe û bawermenda rizgar bikin. Çimkî ev erkê me ye ku bawermenda rizgar bikin. Bêje. Mirovno, eger hûn sebaret bi dînê min bi guman in, bes ez ewan naperestim ku hûn li kêleka Xwedê de diperestin, lê ez Xwedê diperestim. Ev ê ku dê bibe hokar hûn bimirin û ferman li min hatiye kirin ku ez bibime bawermend. Rûyê xwe bidine aliyê dînê rast, nebe yek li evên ku hevala bo Xwedê peyda dikin di kêleka Xwedê de li ber ewan nepare ku ne dikarin xêr ya zirarê bigehînine te. Eger tu bikey, tu dê bibiye yek ji wan nerastkar a. Eger Xwedê zirarê li te bidet, kes nikarît wê de bibet, bes Xwedê nebît. Û eger Xwedê başiyê bo te bixwazît, kes nikarît qenciya Xwedê vê de bizbirînît. Xwedê wisa diket ku bigehîte her yek li koleyên xwe ku ew dixwazît. Ew lêbihûr e û rehmê didet. Bêje mirovno li bal Xwedanê we re ji bo we rastî hatiye. Her kesek bête rênivînî kirin ew bo riha xwe tête rênivînî kirin û her kesê li rê derkevît ew tenê li dijî wê li rê derkewtiye û ez parêzerê we nînim. Peyrevî li ew sirûşa ku bi te têtedan bike û bêhin fereh be ta ku Xwedê dadweriya xwe didet. Çimkî Xwedê li baştirîn. Dadwera ye.